dervanên miromet bînerên hêja bi hêviya ku nabîne we û her kesî berî nabîne we û Xwedê pêxember xweş be bi taybetî nabîne we û malbata we hevjîna we çîvê gav pir girîng e û Xwedayê Teala we nexweş nexîne û ne nexweşê hem ê dunyayê hem ê axiretê bin û ehlaqê we rû bi rû xweştir bibe îbadetê we geştir bibe emanetê Xweda bin. Mijaran me gelekî însan divê em Qur'an dixwînin. Însan wextê ku av bixwe ji bo çi av dixwe? Ji bo ku tînayî bişkê. Dema ku însan nan bixwe ji bo çi nan dixwe? Birçîyê ji bo ku birçîbûna wî hebe. Bay seqem hat ji bo çi em sovê pê dixin yan jî qalîfera xwe? Ji bo ku sarê em germ bibin. Wisa jî. Îro Qur'an jî ku însan bixwîne ji bo tiştî ye. Ji bo ku însan qenc bibe. Hem guhdarvanê wê hem jî xwendanvanê wê. Ez her carê bi we re heta niha min ji we re dişand. 500-600 însan bi ji we re ji dostê xwe û naskiriyê xwe re dişand. Vêga ji we tewa re naçînim ancaq serî de bişînim. Lê qenala min ku divê xeta me heye ya Zekî Korkmaz yan jî Mala Zekî. Hûn têkevne yê YouTubeû ya Facebook îşilla wan tê de miqefîlin. İnşallah ji niha pêve ji boî Xwedê. Lêberê ji boî Xwedê ez ê her mijarê were parve bikim. Ku ez ê ji boî Xwedê ez ji boî xwe dikim. Çî pêşiya min mirin heye. Roj bi roj xelk dimirin. Ez ê jî rojkê bimirim. Lê Qur'an dibêje, hedîs dibêje her yê îbadetên mezin Qur'an wa dibêje. Sûretê Fussilet ayeta 33. Estaizu billah. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Ma gelo peyv û axaftina kê çêtir e ji peyv û axaftina wan kesê ku xelkê bi Qur'anê ve xwendî bariya Xwedê dikin. Ya Rabbi niyeta me qenc be. Ez jî wê bûnê ez were parve dikim. Li îro mijara me jî a Qur'anê ye. İnsan Qur'anê bixwîne çawa însan birçî bigere têr bibe tî bigere eşter tîna wî here lê sar bi xwe germ dike ji bo germbûnê însan cî Qur'anê bixwîne jî gere jî fehm bike roj bi roj ehlaqê wî çê bibe. Divê de ayetê zêw pereva bikim. Çend ayet? Sûrê Sad ayeta 29. Vê ayetê parve dikim. Eger ku aqilê we negire eger her carê seyda jî di min şêst heftê hevs dibin û dayî dikin biraz kerem bikin mana wê birêne. Ayet ev. Estaizu billah. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Sadakallahu l-azim. Teala dibêje ey Muhammed ev ya kitabik enzelnahu ileyke me nazil kiriye mübarekun ji bo dîn û dunya we ji bo huzura we ji bo rehetiya we ji bo hemî tiştê ku bêjin ji we re pîrozê qenciyê rehmetê bereketê mexfiretê. Ji bo çi nazil kiriye? Ji bo ku jê fehm bikir erebî bizanbin. Îro giramê ilmê erebî nehw serf bizanbin ve liyedebberu ayatihi û ji bo ku însan liyedebberu ayatihi însan tefekkura ayetê bike jê fehm bike tefekkur bike. Hê jî ne qediya ye. û bi tefekkurê jî ve liyetezekkere ulul elbab û însanê xwe aqil jî pê emel bike. Di vir di vê ayetanê du mesaja din me. Yek jî ew ê divê gerek xelk Qur'anê fehm bike û tefekkur bike. Yek jê jî ew ê gerek însanê bi aqil pê emel bike. Ji vî jî fehm dike tê femkirinê ji vê ayetanê mesaj dime wek nava rojê. Ew kesê ku bi Qur'anê emel neke dêvek ne biaqil e. Însanê bi aqil pê emel bike. Hal ser vê ayetanê Hesenê Basrî zatekî mezin bûye weliyê Xwedê bûye tabiîn bûye hem jî yanî müfessirê Qur'anê wî wiha gotiye gelek însan divê em Qur'anê dixwînin gotiye ez qesem dikim bi zatê Xwedê ew kesê ku Qur'anê bixwîne û dew rojê Qur'anê xitim jî bike ew xwendina Qur'anê ku jê fehm neke û lê teesîr neke
روج بروج بخدنا قرآني رحيوي نصلحه علاقي خوشتر نبه درج دروا و تشتيك ريجو بأنبياء خدي برنده حشك بأبري خدي نقره او تشتيك خداي على سري حرام كري خوشي دور نكه ايكو سري فرض كري بيك نينه او يك حكي قرآن خدي او يقول حتى تقول هيك روايات هذه خيراوي اشتنية لودا النقاش كما ظن هي دبي خيراوي هي لإنسان يك آية كي قرآن بخينه وجي فهم بك بجدارك لا القرآن تبي ختم بك بيديك أبي جي بخينه أمي جي فهم بكن أمي جي فهم نكن جي أمي معنوي جي إنسان الزانا دي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون القرآن بيجي سورة النحل آية تشلوسيا أم زانا برس بكن أم يم بكن أم جي فهم بكن وبيعمل بكن أم دينو دنيا بصل غينن أما أنتم فديبن يا ربي